Sûriyê ji bo Fransa welatekî gelekî girîng e. Hem ji dema her du Esedan ve berî wan jî hem jî piştî wan Parîsê ji nêzik ve rewşa Sûriyê şopandiye. Belkî hinek bipirsin çima? Xêr e. Binêrin, di navbera 1920 û 1946an de Sûriyê di bin kontrola Fransa de bû, weke koloniya Fransa dihate hesibandin. Nêzîkî 26 salan Fransa Sûriyê îdare dikir. Piştî 17 salan ev e yekemîn serokekî Yekîtiya Ewropa diçe Sûriyê. Ew jî serokê Fransa Emmanuel Macron e. Di sala 2009 de serokê berê yê Fransa Nicolas Sarkozy serdana Şamê kiribû. Di çûna Macron de li Şamê li nêzîkî otêla ku ew lê dimîne du teqînên mezin çêbûn. Lê Koşka Elysee got Macron dengê teqînan nebîst. Macron li Şamê xwest Sûriyê bibe welatekî ku mafê hemû pêkhateyan tê de parastî be û rola wê di aramiya Rojhilata Navîn de jî hebe. Her wiha behsa proseya întegrekirina HSD di nava saziyên dewletê de jî kir û got, Întegrasyona grûpên ku şerê DAIŞ'ê kirine mebesta wî şervanên Kurd in, Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje, Ew piştgiriya wê rêkeftinê dikin ku HSD û Şamê bi hev re îmze kirine û xwest ku her du alî pabendî naveroka rêkeftinê bin. Li balafirxaneya Şamê Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şîbanî pêşwaziya Macron kir. Li gel Macron şandeke bilind ya aborî jî hebû. Di bin dax û pax û dûmana teqînin di Şamê de. Hevdîtineke giring di navbera Serokê Fransayê û Serokê Qonaxa Veguhêzê Sûriyê de pêk hat. Ev dîmen, nakokî û rewşa Sûriyê di qonaxa veguhêz de bi kurtasî nîşan dide. Li aliyekî, astengiyên ewlehiyê yên dijwar hene, li aliyekî din jî hewldanên lezgîn in ji bo vebûna ber bi qada navdewletî ve. Emmanuel Macron yekem serokê welatekî mezin ê rojavayî ye ku piştî rûxandina rejîma Beşar Esed seredana Şamê dike. Parîs nêzîkî 14 salan têkiliyên xwe bi Şamê re birîbûn. Macron bi awayekî zelal anî ziman, Em li vir in da ku rûpeleke nû ya aştî û aramiyê vekin û piştgiriya Fransayê ji bo Sûriyeyeke yekbûyî û rengîn nîşan bidin. Di heman demê de Macron tekezî li ser berdewamiya proseya tevlîbûna HSD di nava dewletê de kir. La transition politique se poursuit avec la nomination du Parlement, la lutte contre le terrorisme. Pêvajoya veguhestina siyasî li gel bidawîbûna destnîşankirina parlamentoyê berdewam dike. Şerê li dijî terorê zehmet e, lê hûn bi hemû biryara xwe vî şerî dimeşînin. Ji nû ve tevlîkirina komên ku şerê DAIŞ'ê kirine, bi taybetî Hêzên Sûriya Demokrat, bi rêzgirtina li hemberî wan pabendbûnên ku hatine pejirandin berdewam dike. Zelaliya gotinên we jî rê dide ku hûn baweriya hevparên navneteweyî bi dest bixin. Ev seredan ne tenê xwedî wateyeke siyasî û sembolîk bû, lê di heman demê de xwedî girîngiyeke mezin a aborî bû. Di seredanê de çendîn peyman û lihevkirinên nû ji bo piştgirîkirina binesaziyê hatin îmzekirin. أيها السيدات والسادة إن الشراكة الاستراتيجية التي نؤسس لها اليوم مع فرنسا. Hevkariya stratejîk a ku em îro bi Fransayê re ava dikin ji geşepêdana benderan û veguhestina asmanî bigire heya sektorên enerjî û av û tenduristiyê. Ew modêl e ku em ji bo têkiliyên xwe yên bi Ewropa û tevahiya cîhanê re pêşbînî dikin. Ev hevkariyek e ku li ser bingeha projeyên şênber ên ku xizmeta her du gelên me dikin hatiye avakirin ne li ser dirûşman. Her çend ev seredan ji bo rêveberiya nû ya Sûriyê derfeteke giring a diplomatîk û aborî bide xuyakirin jî, rewşa ewlehiyê ya li ser erdê nîşan dide ku proseya veguhestina siyasî hîn rûbirûyê astengiyên dijwar e. Di vê qonaxê de, hevsengiya di navbera piştgiriya navdewletî û çareserkirina aloziyên ewlehiyê yên navxweyî de dê bibe diyarkerê herî mezin ê paşeroja Sûriyê.